Tu çû şevek tarî pir bi reng de dirêj bû ew şev dawî lê nedihat roj xeyîdî bû ketibû piş ewrên reş û tarî stêrkan jî xwe veşartibû şewqa hêvê jî hev xuya dibû gelek giran bû ew roj li ser min pey vegeriya hat li ber guhê min nazcana ber dilê min gotin bûye şehîd ez li cihê xwe de cemidîm ber tifika agir û niştim bê agir min ji vê xeberê qet nexwest bawer kim bila bibêjin stêrkên şevan her şev te dibînim li bawan bila hêv bibêje çiqes ez xembarim bila çûk bibêjin ez çiqe ji boy te hewarim têr bila bibêje ji boy te bibînim li ezmanan de geryamim riyan de ez mişyamim çihayan de hilkişyamim wek pelên daran ez çiqes mişyamim min hiş li ser lingan hevaltiya te em kêleka hev dîsa wek berê destê hev digirin dimeşin baweriya min heye heya ez sağ bim tê bimîne li ba min êdî bi xwedan di dila me yek ji ez yadin tu ye vaye tu neçûye tu maye li ba min tu maye li ba min